Navê min Siûd Faris, ez ji gundê Xilê me ê girêdayî bi ser bajarê Amûdê ve. Gundê Xilê dikeve rojhilat bareşî bajarê Amûdê 40 kîlometrî. Neştecî wîn dubara jiyana xwe dikin li ser mî û pez û çandiniyê. Ev gundaya berî 20 salî wirdetir zêdî 70-80 malî hebû. Ana ev gundana tevî namayê 4-5 mal û 20 neştecî kêm zêde mane. Ev malên di vîdeoyê dixuyanê dikin ji we re ev malê ê gundê Xelê ne. Ev az lê gund Xela kevn e û wekî din pismamê me li hawirdorî me her yek ser mal û modanê xwe yê. Ji rohilatî wê ve gundê Girmisîn, ji bakurî wê nave gundê Girkot, li aliyê Rojava gundê Çêlekê û gundê Belê gundê Seydayê Cegerxwîn bû. Gelek ji van xorta jiyana xwe ana li Ewropayê diborînin. Pirrê wan jî doktor in, pirrê wana jî muhamî ne, mamoste ne. Berê li vê dekê dibara jiyana xwe dikirin, piştî van çîrok û navê şoreşa Sûriyê berê xwe dan Ewropayê û dev ji mal û modanê xwe tevî xeriyan. Ev ê ana kamîre li ser ev gundê Girzî ne. Ev dikeve rojhilatî gundê Xelê de.